Evdo ne zû ye tilakê xwe bizewicînî? Xwedê bavê sozdar ez zanim zû ye. Lê bes ez hew kar me bî. Heyvê carna digihê zêdeyî 1500 dolarî ev ne ev ev mesrûfa wî şexsî tenê ye. Gelek yaw. Erê ha ji ber vê yekê min digot belkî ez keçike camê re bibînim ez jê re bênim ez wî piçikî biaqil bibê ez wî di malê de bê girêdan di malê de piçikî disê xwe li perê xwe re girê bavê sozdar. Wela xebera te ye, xebera te ye. Ka ev camêr çilo ne ez dixwazim got dîsa ji min re ser wa biştexilê hinekî. Xwedê ev camêre na zû di dostê min î. Xwedê di heddê xwe de ne Abdul Cîran Erê. Cîran gelekî ji wan xweş e û xwedê amil adî feqir wekî xwe yani. Erê amil adî. Erê xwedê. Xêr inşallah. Ka dûr e mal hê gelek Xwedê mal. hema ha hiç nêzîk. Hindek ma. Ez bêjim wekî min siyara spî. Aha. Tamam inşallah. Pêşiya siyarê. Baş. Pêşiya siyarê bisekî. Mala wan. Ev der. Na na hiçî din de. Wî derî veke qeydeng nayê welaw. Mahmudî, merheba, çawa kurban? Çaba ser malê? Oğlan mal miştiyan. Helbet baba xalê me bû sozdar û hevalê xwe hate her heviyar. Ebu Abdul Kerem bey. Ya baba xalê me Kerem bey Abdul Kerem. Bogel. Türkiye o. Ahlen ve sahlen. Öyle şey mi var? Valla sağ be. Halide. İnşallah başı. Allah Xwedê zane Bogel. Kerem bey. Selamu aleyküm. Çavê bismam. Ahlen ve sahlen. Kerem kerune. Çava. Bogel başı. Çava. Çava. Elhamdülillah. Ahmet Yevavit. Rahmet Hani Bogel valla. Çava. Ya naki? Xwedê em cama xwe daketin. Dünya. Evi Xwedê. Erê valla. Evi Xwedê. Elhamdülillah. Hûn çavan baş. Elhamdülillah. Berrahma. Bismam tib xêrê hatî. Rahmet bavê te Xwedê. Camêr nas nekir. Ev hevalê me bi Abdoyî. Hevalekî gelekî ezîz e. Şirketa wî seyara heye û ev qa millet wî nanas kir. Ya ahlen ve sahlen ser çava bu Abdo. Hatina we gelkî em kêfxweş in û ser serê em. Ahlen ve sahlen. Sağ ol. Ev ji hevalê me bi Hogir e. Camêr amil adî ji xwe dişixul. Ya ahlen ve sahlen. Ser çavê. Çavê bismam. Ahlen ve sahlen. Bi rastî bavê sozdar gelekî pesnê we ji me re daye. Min ji ber vê yekê ji kêm min dixwest em werin hevdû nas kin. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ev jî nimetek ji ba Xwedê. Hele Hogir. Rahmet Yevavit. Sağ. Hogir çawa ila? هلا خاله استاذ ده Baş inşallah. Talip abi xwe dike? Bira çayekê çêkin. Saat xweş. لا يا لا Ev çi xanî ye bu Hogir? Xanî te gelekî biçûk e. Çima tu xorfeke xwe dî lê nakî? Çikî cihê xwe fera bike û wadê xwe bizabitêne. Ev çi doşekin dikarî ve narakî û ji xwe re kenebena deynê, tawlekê deynê vê derê. Yani xweştir heye, ji wilo xweştir heye bu Hogir. Dikarî xweştir bikî. Ê Hogir. Kebab te tu nazewicînî? خالو عسل بابي من Daveteke ji ber çê yekem ê biraqisên. ودي بابي من بيت خالو كبابي من Zana bi Hogir kêfa min gelekî ji Hogir tê. Xwedî hinkî mehterem e, wilo mueddeb e. Muşkile qîzê min tune ne. Wallah qîzê min hebana ji xwe rehet bikira bira. Wallah العظيم. Camêr ew jî ji fedla Xwedê saeta te xwe ji bavê sozdar. Camêr bûna xwe dibêje. Dûra vî xaniyê xwe dikarî boyaxkî hema hema spî bike ji vî rengî çêtir e. Ev çi ye? û ev şibaka we çima we wilo hiştiye me qey hûn nikarin perdekê li ber xin. بخير هاتن Elen Silva, elen keçika min. Silva çawa ila? باشم صعب خالي Xwendina te baş e? ري والله Xwe bijîn qurban belkî dibinê çi hal? والله ان شاء الله عمو Saat xweş qurbanê. û dûvira xurfa we berî biçûk e ev nehîta televizyonê xistiye de devê bavêjin heta destê we herî. Yekem sewta ji xwe li dîwar xin hûn ê serê xwe mirtah kin. Bayağı avcuk. Aa, bizim şimstir. Ebu Hogir, mi pesnê te gelkî ji Ebu Abdur dayî. Gotî însanên baş in, gotî însanên muedeb in. Camê ra dixwazin hûn rê ji lawkê wî nar vekin bê keçikê bine û keçik hevdû bibînin û ser sineta pêxember û xwedayê mezin. Tu dibê çi? De xêr înşellah eger nesîb bû wele nebû dîsa em birayê hev in. Izna we. Ev çi çay e? Wela çaya we derneketiye. Xuya ye ava we ne ya filter ya. Ya de filterke xwe bikirin û deyn ser henetiya xwe. Wela baş e. De bizna we bê. Kerem kir. Ya çi bela te yê? Çi heye? Ya geh tê bê şibaka we nizan çi. Geh tê bê televîzyona we biçûçikê yek mestir bikin. Geh tê bê xurfa we biçûçikê xurfak mestir ava bikin. Te hatî qîza wan bixwazî. Çi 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 xanê wî yaxî? Ya de here ez Ya çi de bêjim bes tu lo. çi dibêjî lo ka here lo. Hûn bi xêr hatin xalo. Hele xwarzê hele. Sax bila Xuda emrê te dirêj. Bila Xwedê te bê. Ê mogir. Ka di kekî mencalê bidî ez civatê. Ji bo lawik bê ew jî ew keçikê hevdû bê. Em ê pirsa lawik bikin. Berî gi lawik bê keçikê bibîne, em ê herin mala camêr bibîne, em ê qedehek çayê cem wan bixwin û em ê ber birin. Bila, çêbû. Baş Çê bavdo. Înê ez vela ma. Hema înê dixwazê werin cem min kerem kin ser çavan. Be, tefiqîn? Bila tefiqîn ser çavan. Em rabin bavê sozdar. Em rabin. Kerem kin. Dela bo gir. Ehlen û sehlen. Ser Ahmed çavan. Bey va te gelkî memnûn in. Seheta te xweş. Ser çavan. Sabr bî. Ehlen Selam û sehlen ser serê min. Kerem kin. Aleykum selam. Şeref Said. Baş inşallah. Wala baba gir serçavê me xêr û selamet. Ya ehla û sehla. Çi wedayê te yê zarok çawa inşallah baş in. Xêr û selamet. Ev tu şaş bû hat hatiye cem hat nexuyayî pêjna te nayê fetreka xêr bû. Xwedê û Said em jî bi karê dinyayê daketin. Xwedê min jî bêriya te kiribû. Min xwest ez bêm ba te ama min got Xwedê îro ez ê herim balê birakê xwe û Said. Ya ehla û sehla ji wê dê heta vê dê serçavê me hatî xêr û selamet. Sax be Xwedê ji te razî be. Zarok çawa ne baş in Xulamê te min baş destê te maç. Elhemdulillah baş tê qedandin. De Xwedê bike înşallah. Ebû Hogir tu ji min re nabêjî Ebû Sozdar xuya nekî ecêb bi te re nehatiye. Xwedê bavê Seîd berî sê çar roja ew camêrkî jêr digo Ebû Ebdo hatibûn cem malê. Ebû Ebdo? Erê. Belkî xwediyê şerîka seyara. Ew ê têr ew ê helî xweş. Bi Xwedê belkî ew bê. Çawa hatiye cem we yaw? Xwedê hatibûn ji bo keçika me. Ê? Ê me ti cewab neda wan. Ê? Me jî ma got ka vera ana bimînê. Û te negoa? Na walla. Em got heta ez pirsê bikim. Yaw camêrkî xuyayiye marûf e di mentiqê de gidî slo şerîka wî seyara û miamilê wî hene têre gelekî halî xweş e. Xwedê bavê Saîd mesele ne pereyî giş. Yê ne ne perê belê walla perê ye hemû mesele çawa ne perê Xwedê ji te razî. Xwedê Ebû Saîd erê rast e ez feqîr im bes bi Xwedê yanî têrbûna pera jî ji min re ne muhim e. Ê de bi Xwedê te aîlî. Walla Xwedê wek halê min te bê ku keçikem hebana. Selam alew selam. Aleykum esselam û rehmetullahî berekat. Hûn çawa ne baş in bre? Xwedê sax be xwe amca Seîd hûn çilon û baş Baş in? elhemdullah Xwedê ji te razî be bre hûn baş bin. Elhemdulillah zarok çawa ne? Xwedê xulamtiya te bikin elhemdullah Xwedê Xwedê ji te wan razî be. bêlê. Ebû Ebdo tu nas dikî xwediyê şerîka trimbêla. Belê. Hatiye keçika wî bixwazê. Ê xêr e îşala. Îşala te daye? Na wela em nedayî nesîb e. Welleh bide texsîr neke keçikin re ser rizqê xwe herin. Ma eleke halê a xweş e wê xerqê kevê xêra Xwedê be. Xwe min ca Seîd mesele ne pera ye. Madam Ebû Seîd bavê lawik nas dike bera ji min re behsa exlaqê lawik bike. Ha Xwedê ji te razî kî li exlaqa pirsê rehme li bavê te bide û lê nepirse Xwedê ji te razî. Welleh keçikem hebazî dim û lê ne jî nedipirsî. Xwedê bi telîfonekî, bi telîfonekî, Xwedê wekalê min te bê ji min re lê xistibane jî keça xwe dime wana. Rizqekê. Qurbana çavê te bim. Vê merselê bixeyrî. Min bêriya te kiribû ez hatim ku ez te bibînim. Û her yek bi wedayê mala xwe û bi zarokê xwe bêtir zanê ez qurbana te bim. Ê. Çi wed'ê hogire Xwedê kî? Xwedê elhemdulillah xulamê te yî baş e baş. De Xwedê bikê. Ji te razî be. De Xwedê bikê. Kerab çekem ve çêkin ha? Berê xwe nake yala sehla ser çava. Yala bi sehla baba. Kerem kirû. Keremdar. Hûn bi xêr hatin. Ser çava hatin, ehlen we sahlen bavê Hogir. Bavê Sozdar gelekî bi xêr û ser çava hatin. Elhemdulillah ya ehlen we sehlen. Ser çava hatin. Ya ehlen we sahlen bavê Hogir. Bavê Sozdar zarok çawa ne? Tev de baş inşallah. Ya ehlen we sehlen. Ser çava hatin. Selamet. Vîzyona te gelkî mezin a. Înşallah tu yek jê meztir bî. Sax bê bavê Hogir. Kenebê te çiqa xweşik in. Kenebê me ji Keneda ji min re hatine. Niha min qewîtiya hin kedî kiriye wa di rê de ji min re tên. Ev nav rastî kevn bûne li cem ez ê wa avêjim. Ji wa aciz bûme. Te înşallah tu ji wan xweşiktir bîne. Rehmet lê Wa bidin ke feqîr ke feqîr gelek hene. Xêr xêra te yî. Hema aso tu tu çi dikê ji wan bike. Bile. Şela Ebu xêr. Ebdullah xaniyê we gelkî mezin e. Ne zêdî we yê? Xaniyê me ji xeyrî vî xanî siyê dî jî hene li cem me. Bes ev na di bajar de ya ez gelekî pê mirtah im. De înşallah tu jê mestir çêke. Rehmet lê bavê te bes mestir li cem me heye. Bes weke min ji te re gotiye ev na di bajar de ya ez bêhtir mirtah im. Xwedê bo Ebdo xaniyê fire yanî bi fermo tê mirtah yaw. Rast e kêfa min ji we re tê ez Ya bo, te re mam. o ya bo. Ew eksmesan ji ser gotibû te neanî. Lawkê min welleh min xwe ji bîra kir. Ya bo her tim kare te wilo yî. Tu her wilo dikim serê me. Ev çi ye? Yaxî ka pira bid me, ez ê ji xwe bikirim. Kurê min qey silav kir mêvanê xwe nakî? Ya bo niha bêhna te got serê me êş ji bo Xwedê pera bid me, ez ê xwe xelas kim şixulê me heye. Kurê min wa pera cem diya te nebê kanî her. Bûyî lîstika zaroka. Ciya min dibe her cem bavê xwe, tu dibe her cem diya xwe. Ez ma wilo bore? Ebu Ebdo, ev ê kisma kis nuek ji seyara yî? Ev telefon e telefon. Ha telefon e. Ha. Here wan 1400 dolar heqê telefona te daye diya te. Her ber bidê te. De xêr, baz zer de nî cam neda min. Ebu Sozdar? Ebu Hogir. Lawik ev bû? Ev e. Erê walla ev e lawik. Xwedê ez karim bêjim heta her serê du roja telefonekê li erdê dixê û dişkê. Çawa çêbû heft roja telefonek? Mam karim nebûa. Maşallah maşallah Xwedê mezin bike. Nisrîn! Keçika min Nisrîn! Ha ya bo. Keçika min ê qey firavîna we hazir nebû? Na ciyan pêşê. Û firavîn? Ê we me ji metbanê telebe kir. Baş e keçika min got firavîn hat nesek me bêne ji me re ha. Ê ya bo ka pere ji ber ez xerc dikim. Keçika pere bi diya te re me her ber diya te pere bidê. Min gote ciya xwe ciya min got her cem bavê te. Keça min de raştiye pere bi xwe re dixelî dika min de ne here bêje diya xwe wê dê te. Min ji jêr got got ne acem bavê te. Ê keçika min ji lê xwe wê li min in ne raştiye pere bi xwe re her bêje diya xwe wê dê te. Ê ka ji min re derxe. Ê ma ez rabim ji mêvanê xwe biqerim ez werim pere bidime. Ho ho. Mehmet çi bira zarokê tê? Lawik tê dê ka ekismekis. Keçik tê dê ka pira. Çi bi sera wî? Ohh 24 saeta di sê me di berîka me dê ji berîka me dernakevî. Hêviya Xwedê. Ê min ho kir. Ka te çi got? Va te mala min dî û te lawikê min dî. Ka te got çi ji bo xatirê min werin em mirovantiya hev du bikin? Xwedê keçika min ne ji qîmetiyê we ye. Çima? Hûn însanê feqîr in. Ev qa malê me û ev qa xaniyê me û seyarê me û em hê feqîr in. Fikra te de têrbûn perayê, bi seyarayê, bi qesrayê, têrbûna me feqîr a, bi zaroka qenc e, pîreka baş e, bi exlaq e. Kurê te her du roja têlîfonkê diguhere. Sibê karê qîza min jî biguhere. Hûn însan in feqîr in, qisûrê efû bik ez qîza xwe nadim feqîra. Tê di keça xwe nadê me. Ne xwe hatiye mala min çi? Ev hogir hat bê henek ji bo çi te hatî mala wî? Te hat mala min dî, min jî dixwest ez mala te bibînim. Piştî ez hatim mala te, min dî ke ez ji te têrtir im. Tu ji min têrtir î? Bi gelekî. Hûn însanên feqîr in, qisûrê efû bike ez qîza xwe nadim feqîra.